Spasiya parêzgarê Duhokê jî dikeyn rastî ew hat hatina wî jî bo me û bo xelkê me ku hate dûpatkirin ku mat'ema me mat'emeka paqij e û elhemdulillah me nav û dengê xwe yê hey hat hate diyarkirin ku her wesa cemaetê dibêjin yê saxlemiyê jî hatin nimûnê xwarinê birin birine fehsê û fehsên me derkeftin paqij û baş û û elhemdulillah spas bo Xwedê. Seyda ew ew nûçe kengî belav bibî û dîsan dûpat dike ku ew ya skale tomar kin? Ew nûçe spêdê hate belav kir. Rastî spêdê min dît saet çarî spêdê ez rabûm hindek telefon bûm hatin û de name bûm hatin min spêdê berê xwe de got got îhtîmal eykê sohbetekê dike tiştekî wisa ye. Piştî ez ser helbûm çûm ez nav da Bexdayê destpêkê beycek bû ew beyc tavê te gelek wek cihetên siyasî tavê te kesanên benyaz wek kesanên ayînî Min got îhtîmal e em jî êkî şiwa bîn bes min bar nekir yanî wekî agirekî pîşekî raçî. Min Bexdayê nav xelkekî de belav bû alemê telefon kirin û û elhemdulillah bi heçiyê telefon jî dikirin û rîsale xwe rê dikirin. Got em zanî ev ev got gotke direw e û ev tişte çi çi rastî û vî tiştî nînin. Û spas bo Xwedê piştî netîce derketîn jî elhemdulillah goştê me ji goştê paqij e. Yanî goştê dereceyê ye. Skalaya skalaya tomar kin? Skalayê skalayê dê tomar kin ekîd em skalayê tomar kin da bine îbret bo bo xeyrê xwe. Çunka ev rûke ez sibayê êkê dî. Em dê tomar kin ekîd evî teşhîra me kirî. Teşhîra û eva mat'ema dibêjin bi rizqa rizqê me ye û yê 70 80 malek va.